Ev qehwexaneyeke li navçeya Rezan a Diyarbekirê ye. Li Diyarbekirê bi sedan qehwexane hene, lê belê ev qehwexane ji hemû qehwexaneyên din cudatir e. Li vir tenê lîstika kişikê anku satrancê tê lîstin. Akademîsyen, cotkar, dikandar, genc û pîr ji her aliyên civakê welatiyên mudawimên vê qehwexaneyê hene. Lîstina kişikê ji sih salan zêdetir e ku li vê qehwexaneyê weke çandekê berdewam dike. Gelek kesên ku li vir hînî kişikê bûne, di pêşbirkên navxweyî û navdewletî de pile bi dest xistine. Roja ku îşê meriv tune be, ku îşkî wê nexweş tune be, em betal bin, em tên vê derê, hevalê me li vir ê ku hene mele ne, ê cahil vir tune, mihendiz in, perefesor in, devîn ku doktorê normal doktor hene, alim hene li vir. Gelkî wê malim hene, mamoste. Ew tên vê dê tevde me hinkî dilîzin, saetkê du em her kesî dîsê derin mala xwe. Îsa heq û salê me we dewam dikin. Salê çû jî ez bûm Diyarbekir bû duyemîn. Mardînê jî tevîn ki sal jî torna wiha bû em çûn, li wir jî min madalya stend. En Tirkî de en ê ku suretê wî dîzî ez im. Wextê ku dîzin yanî tu nizanî çawa ji xwe ro derbas dibe. Bav dû re kêf dikin, kes kesî nayêşîne. Weke ku du heb bira li ba hevdû dilîzin. Ji ha kî kiriya dibînî weke ku birê hevdû ne tev merivê hevdû ne eyn wisa li hevdû dirinin yanî. Weke em tev bûne merivê hevdû. Li vê qehwexaneyê kesên ku kişikê dizanin fêrî yên ku dixwazin bizanin jî dikin. Lîstika kişikê di saetên serê sibehê de dest pê dike û carna heta derengê şevê jî berdewam dike. Di zivistanê de li ber agirê sobeyê lîstikvanên kişikê ji aliyekê ve di sohbetên xwe de behsa serpêhatiyên xwe dikin, ji aliyê din ve jî hizrê wan li ser gavên stratejîk ên kişikê ne. Mesela Se'dê Şîrazî bi xwe jî dibe. Dibe zemanê behsê îlm û ders û tenzîl Quran ku meriv dixwîne û dike. Nefsekî kemal lazim e ji însan re. Ya zemanê dibe şi'r û setrenc û hîkayet jî ji bona ku def'a ew siqintiya ku hundir di hundirê însan de heye def'a wî bike ji bona ku wî yanî deşarj be ew be. Ji bona wî jî evana lazim in yanî hîkayet, şi'r, setrenc vesaîre. Ez ewta hîri gurey meyst. Yew satranç, yew gezî. Ewta daha zaf doğaçlama kay keyn. Hani yew eğitim nîdîyo. Taybetmendiyeke din a vê qehwexaneyê jî ew e ku vexwarina çixareyê lê qedexe ye. Lîstikvanên kişikê didin zanîn ku heta ji destê wan bê dê li vê qehwexaneyê çanda lîstina kişikê bidin berdewamkirin. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.